Birêz Abdurrahman Tugel ev xêr hat. Xêr û silamet be. Me pîrozbayiya her kesî kiriye, em pîrozbayiya we jî dikin çîkî hîn jî zîndanî İnşallah li miletê me li Kurda û seren serî miletê Sûriyê teva pîroz be inşallah. Qonaxeka xweş e. Xweş e. Hêviya wê yek xweşiyeka baştir bêt. İnşallah. İnşallah hêviya baştir bê. Pirsim ka ev rewşa çi ye. Qonaxeka gelek ev zehmet Sûriyê derbas kir. Çil serdema Kurobaba Çi jî li serdema şoreşê û şerê navxwe yê Sûriyê. Ke ma tu bêjî wêzgehekê em rawestayîne li Sûriyê. Heve wêzgehê wê navê bikîne çi heve çi rewşeke Sûriyê tî de. Tu bi xêr bê inşallah. Ew roja 8 12 rojek dîrokî ye di dîroka gelê Sûriyê de. Û nemaze di dîroka gelê me yê Kurd de. Em hêvî ne ku gelê Kurd sûdakê jê bibîne Xawînê ser hev di û xwe çê bikî. Û şandak tek here bi rêkevê ser masê dan û istandinê. Ev hêviya me ye. A din rewşa Sûriyê yani Sûriyê ji qonaxekê çû qonaxek din. Ez nabim Sûriye rizgar bû. Bes a dijwar li pêşiya me ye. Li pêşê gelê Sûrî bi taybet pêşê gelê Kurd e. Yanî ya nûke dijwar. Erê a naka. Piştî rûxandina Beşar el Esed û û Beşar el Esed çû derve gelek bombe li şûn xwe hiştin. Baxid el Gama bombe li şûn xwe gelek hiştin. Wekî? Yani pir hene. Ji alê leşkerî de bê, ji alê aborî de bê civakê Sûrî hîn di xwe de xumxum e. Hîn ne serrast nebûye. Sayê roja ku di du, sê û çar ev aşkere nake bes ê di pêşerojê de ê rewşa Sûrî gelekî aşkere bê. Gelek lêxistin û hevdîtin û û û talan kirinê gelekî çê bibê. Ez bawer im. Zanî çi? Beşekê zêde ji gelê Sûriyê ji mecbûrî bîne îstixbarat û emin dewle û ji vî rexî û rexê dî karîgerî li wan kiriye. Van salên dawiyê ji ber şerê navxwe tundrewî çêbûye. Behsa tolvekirinê jî tê te kirin. Belê. Yê zulm êkî kirî dê çi tola xwe jî vekir. Nûke Mihemed el Beşîr û Ebû Mihemed el Cûlanî bica çi piştgiriyeka derve yan jî navxwe dê şên ev ê kontrol bikin rewş ji kontrolê nederkeve. Bi rastî zanê rewşa Sûriyê ne tebat e niha di vê qonaxê de. Gelek tişt hene yani wek firqê çarê a a Mahir el Esed 80,000 kes bû ku da çûn. A Suhêl el Hesen ha qasa kes bû ku da çûn. Yani mabêne rojekê û di diyê de xelas xelk bû bi çareserkirinê astengiya Sûriyê re na. Gelekî li cem xwe hiştine. Niha li vê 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 di heftê derbas bû boriye. Gelek xelk hate kuştin. Xelk gelek hat kuştin. Laşê wana li ser riya man. Laşê wana li ser riya man. Gelek hat kuştin. Tiştin hene veşirtîne der neketine derve. Ragihandinê alemê. Wekî wekî çi çi veşartiye? Gelek laşe mane heta roja îro ji ji destpêkê krîza Sûriyê û heta niha û Şam dest xwe ve wînîn ew vayê nav lê dibin hêza tundrew ew Colanî ew Cebhet Nesra gelek bi xara laşe gêr kirin û kuştin xelk kuştin gelek kuştin li ser cada mane kesî hewna veneşartine degir min a mecazir çêbûn komkujî çêbûn. Niha gelek belge ew gelek zanyarî li cem me hene, gelek belge li ser nasnamê çêbûne. Gelek belge li Tartusê û li Qerdeh û dera çêbûne. Yani gelek komkujî çêbûne. Welatiyên sivîl hatine kuştin yan jî endamên cêşê mesela? Na na welatiyên sivîl hene û endamê cêşê ê leşkerin xwe radestî Tamam. Vê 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 kesi de ê ew Deste Tahrir Şam. Deste Tahrir Şam. Baş Mamosta Abdurrahman. Tu yek ji wan zîndaniya bûye. Çend sala tu girtî bî? Gelek sal ez girtî. Giştî bi te çend? Ew heft sal û çar heyv. Heft sal û çar heyv. Belê. Destpêka girtina te ser çi sedemekî bûye? Yani serdema rejîmê beriya ku şoreş jî çêbû. Belê. Di destpêka rejîmê de 2004 girtina me yekem çêbû. 2004. Piştî serhildana li Kurdistana Sûriyê û destpêk li Qamişlo bû. Em hatin girtin wê demê de. Ez birim şaxa emn siyasî ew fer'ul emn siyasî li Me'erî li Hel ew li Heleb. Wê wextê de gelek lêdan me xwar. Berpirsê wana li Emîd Xelîl Mille bû. Ew kesê ji Munbecî bû, bes Emîdê Emn Siyasî bû. Yani tu tu niyasî tu navê tu wana li bîra te ne? Navê wana dinasim Emîd Xelîl Mille bû. Gelek êşkence bi min kirin. Dawiyê ez birim cem wî, ez beramberî wî sekinandim. Te birim. Wê demê de min re got ku wê wextê endama lijna mantiqî bûm a partî. Ya partî. Erê ez ne serkêş bûm, ne serkirdeyî bûm. Endamek. Erê endamek siyasî bûm. Erê. Min re got ku entum el berzaniyîn bi erebî min re got entum el berzaniyîn nakirîl cemîl. Wê wextê. Te çi gotî? Min got wellahî Kîf kîf yani ev kare çi ye? Ev tu çi dipirsî? Kîf ehne nakirîn el cemîl. Tu çi dipirsî? Go me hewênakum bi Dîmeşq, awênakum bi Dîmeşq, entum ruhtum sewêtum dewlet Kurdistan. 2004. Erê 2004. Piştî siqota rejîma Saddamê. Saddam Husên erê. û ma addu ma ad ma adtu teselu aleyna. Min got hey siyasî. Ez nizanim ji xwe berê got, min got ey siyasî. Ez çi zanim gotina siyasî çi dibirê û çi nabirê. Sîlak vek şand min na ev guhê min netê bîstin. Ev guhê min ez nikarim Yani tesîra wî wextî? Erê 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 ew xwîn çekir. Sîlak li li guhê min xist, li ser rûçikê min xist, şeqamik li min xist. Zile. Ew xwînê tê re çekir. Ji wê wextê de Ev guhê min giran e. Kuk ez niha niha nikarim pê bibîsim. Erê bi Xwedê. Ew maye ew. Te çi melumat hene ew kabra te got navê çi? Emîd Xelîl Mille. Emîd Xelîl Mille. Erê maye. Hewa ma vê dawiyê li emn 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 dewlê ez dîsa jî mesûlê emn dewlê bû. Ew berpirsî. Kekê beramberî wî. Erê erê emn dewlê vê dawiyê ez hatime girtin apoce wexta ez rahat. Radest rejîma kirime vê dawiyê Ew berpirsî em li dewlê bû. Subhanallah. 2004 û 2018. Piştî wê zilehê çi çêbî? 2005. Ne 2004 ez bêjim. Piştî wê zilehê te gotî ev e siyaset e û eva Kurda kirî siyaset e. Erê min got siyaset e û bi rastî şeqamek li min xist wexta ez webûm ez ez kê biketa min bihatima xwarê bes min xwe girt. Erê. Wê wextê de min kir serê xwe ino gereke miletê me bi hacî qurbanî ye û miletê me belengaz e. Miletê me Kurd li li Kurdistana Sûriyê yanî bi rastî bi hewceyî kesekî karibê beravaniyê ber bi miletî ve bike. Tamam. Û di berdewam kir girtina me 2006 em li Şamê hatim girtin. 2007 li Efrînê hatim girtin. 2009 ez hatim girtin. 2011, 2012 em hatin vi derê, hatim Kurdistana Sûriyê. Tamam. Ew Kurdistana Başûr. Verê. Hatim vi derê, ez çûm, ez hatim girtin. Tamam. Vê cara tu sala çendê hatibî girtin ev vegera te ji Başûr bo Rojava? 2012. 2012. Kê tu girtî? Em li dewlê. Em li dewlê dîsa. Erê. Mesela çi bî? Tu desta û destî bi te tote kirin. Vê tu digirtî radestiyê dî dikirî dîsa jî tu radestî wan dikirî. Mebesta min jî PYD û PKK tu girtî. Wextê metirsî ser wana çêbî tu hatiye radestkirin ji bo rijêmê. Belê. Dîsa jî rijêmê tu radestî PYD kirî. Çawa bî ew babet? Ew ew zîndanî kirin û sera çi bî ew? Belê ji 2012 vir de gelek hewaldanê kuştinê ji min re çêbûn. 12. 12 ez hatim bi derê lêre. Piştî yekîtiya siyasî me ava kir ez endamê mekteb siyasî bûm. Li li hotelê Tengra piştî em vegeriyan gelek hewaldan ji min re çêbûn hewaldanê kuştinê. Bi qurşînê çêbûn di cara. Bi çi? Bi qurşînê ew çi dibêjin fîşek. Debonce. Debonce ne ev Rûsî ye. Em elhamdülillah em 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 filitîn adin Bi bi kêrê bi dera ez di xwepêşandina Encumana Niştimanî Kurdî sisî dudiya 2012 li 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 Efrînê ez gelek birîn kirim. Çi çend cara tu hatiye birîndar kirin? Ji van hemî hewla çar car. Çar cara. Male min du car hatiye sotandin, şewitandin, erê bi xwedê. Girtina min li cem a vanê nav lê dibin peyeda û der heft cara ez hatime girtin. Heft cara. Yani tu carî Çi dibû nete wextê tu girtî? Sera çi tu girtiyê? Yani sê sal û du heyv min li cem apociya derbas kirin. Çi digot nete? Taban wana ez digirtim wek serkirdê partî ez digirtim. Ji min re digotin yani tu zanî dev ji karê berzaniyetê û kurdeyetî berde. Tê were cem me muezzez mukerrem tê bijî. Min digot ez ez serokê partî me li vi derê. Çawa ez ê dev jê berdim? Ez dev ji xwe berdim, ez dev ji rêbaza berzaniyê nemir ez bernadim. Kengî PYD weke tu bijî Apoçiya tu radestî rejêmê kirî? Vê dawiyê girtina a heftan di dawezdeh hefta ez girtim, 2017. 2017. Ez hatim berdan çardî 11 2018. Yani sal û nîvekî teqrîben. Salek û çar heyv û du roj. Tu li def PYD bûye. Tev PYD û rejîmê. Piştî roxandinê Efrînê, berî roxandinê Efrînê, dagirkerinê Efrînê bi sê roja PKK em vegastin Helebê. Şehba û Helebê. Di wê wextê de em pazdî sisiya, pazdî sisiya tedî heştî sisiya hat Efrîn hat kontrol kirin, dagir kirin. Pazdî sisiya ez wênîm hatim Helebê bi 43 kesa ya wî tawanê diwanak çi bûn? Kuştin bûn, dizî bûn, der bûn, tiştî hana. Yani PYD tu radestî rejîmê. Erê. Hikmetê. Çawa bî ev yani rêkeftin û peywendiya wan a? Erê. Pazdî sisiya ez hanîm Şehbayê li Li metamê El Firdews, Metameke El Firdews dibêjin, ji berê de ez diçûm û dihatim û derna. Ez zanim li wê derê çavê me girtî bîn, bes bi rastî wexta ku hev re dipeyivî derdikirin, min zanîbû li wê derê ye. Min zanîbû li wê derê gunaha em ê vana radestî em li dewlê bikin. PKK, kewadirê di PKK, bi rastî ez radestî em li dewlê kirim, piştî şeş saetan Ji azar û der û birçibîn û tîbînê ez radestî em li dewlê kirim. Wexta ku endamê em li dewlê bolmen bi bolmen hatin em birin. Got serê xwe dînin, got nezl û rast kun û şeqam li me dixistin bi kebla bi dera heta em birin bolmenê. Bi erebî diaxivîn. Tamam. Û tamam jan ji wana got hat got hat huwa Abdurrahman Apo. Got xelas. Got la twessu herîs. Eve ca eve ve carê hema tu bijî wexta em heta heta ye. Erê. Ez radestî em li dewrê taban ez Tu çend li defona may? Ez şînî bîm ez ez şabûm jî. Yani gulên di derê de. Ez şînî bîm ji ber ku yani zanê ez girtî me li cem wana. Bes ez şabûm leno ez zanim ez hatim radestkirin Li cem rejîma Beas. Rejîma Beas bila min bikuje, rej dijmin e. Bes ew PKK dav lê dê Kurd bila min nekuje. Tu vê carê çendê ma destê rejîmê de? Ez çûm radestî rejîmê kirim 40 rojî ez mam. 40 roja piştî hingê? Piştî hingê dîsa rejîma Sûrî ez radestî PKK kirim li min bicî. Ki min bicî vê Min bicî. Ê baş e ew çawa bî ev rêkeftina nêvbera ku ser erd dibêjin em dijminê êkîn û wisa jî rêkeftin yanî yekin yekin keko ez ji zîndankê Zîndankê hatim zîndankê rejîmê. Tamam. Berêz Abdurrahman ev pirsiyarê kurtî bersivam dî. Zîndanê rejîmê hatine vekirin û xelk hate azadkirin. Hêşta jî zîndaniyên me yên Kurdê Rojavayê Kurdistanê pencetên siyasî ku li dijî PYD'ê ne girtîne çarnivîsa beşeke ji wan anaya diyar e. Çi zanyarî wer ser vê babetê hene? Xwedê ê hatine berdan gelek hatin berdan. Lê belê ew în kesêd me yê Kurd gelek li Şamê mane. Wana aqlê xwe şaş kirî hinda kirine. Wek me me re jî derbas bû. Aqlê xwe hinda kirine belê niha dîmen derdikevin sûretê diwana wênê diwana derdixînin. Li ser ragihandinê li ser Facebookê dera dibêjin herin ev kesa kî ne? Dibêj Efrîn in. Ji Qamişlo ne, ji Kobanê ne. Gel te sicnî girtî aqlê xwe ji dest dabin. Ji egerê îşkenceyê bîra te bêt. Belê min aqlê xwe ji dest xwe da. Elhamdülillah insilamet. Elhamdülillah ez niha ez vegeriyam bes wellahî bi rastî ez min hişê xwe giş bîr kir. Min tu bîranîn hatin bîra min. Bi rastî jî. Bi rastî bi rastî gelekî. Derûnî. Zehmet e min şeş heyv û deh heyv salek û deh heyv min tek di odê tekane min derbas kir. Salek û deh heyv. Ne bi kesê re diaxifim, ne bi kes min re diaxifê, ne der ebeden. Hîn bûyerek din hebû, ez ji te re bêjim. Kurtî. Ev kurtî. Ez şeş heyv û dim di heyva şeş heyv û û û û 20 roja ez mam di halakê de mira rejîmê rejîma Emn Dewlê li Helebê digot dagirkera Tirkî wexta hatiye Efrîn tu barana mala te kirine ji xizmê te û malê te û zarokê te gişt hat kuştine hatine kuştin. Ez şeş heyv û deh heyva ez vê bawerê dim jina min û qiçkê min û derê min ew mirîne lê belê min çi ber dilê xwe dikir dayax dikir min digot ez li ser rêbaza xwe bûm xelas bû. Elhemdulillah ke tendirustiya te baş e. Elhemdulillah Rabbil Alemin. Birêz Abdurrahman Apo siyasetvan û yek ji zîndaniyên berê hem yên rejêmê hem jî yên PYD ku hatiye radestkirin jî gelek cara gelek spas. Saet xweş ke ku mala we ava. Gelek bi xêr hatî. Wey sax be bi xêr silamet. Her bijî. İnşallah.